Silav û dem baş bîner têja bînerên xweştiviyên îvara Badînan û kanalê Badînan Sat. Bîneran wekî her car em di xizmeta hewayên berêz û xweştivî de ne. Ev roke em dê berev devera Akrê ve çin û dê li ser bangeşa hilbijartinan guftûgo kin û herwiha jî Kandîdekê hêjayê wê deverê jî mêvan e li dev me, dê behsa rewşa wê deverê bi giştî kin û aliyê xizmetguzarî û aliyê girîngîdan bi kiştûkalî û girîngîdan bi geştûguzarê bi hemî aliyan ve em ê behs kin wê deverê bi taybetî. Bi taybetî jî em ê çi ne Dînarte ku devereke çêdibitin gelek kes rî nekiribite wêrê yan wêrê nedîtibit me dibêtin ev rû kem îşare bi wê deverê bikin û behsa wê wî wê devera hande ciwan kin sirûştê ciwan. Ji aliyê xizmetguzarî ve, ji aliyê pêkhateya eşîreti Tûrê ve, ji aliyê pêkhateya komalatî ve. Belê bîneran bo guftûgokirina me ya evroke me du mêvanên berêzê teyên, berêz Zikrî Zêbarî berpirsê Komîte 18 ya Dînarte ya Yeketiya Niştimanî Kurdistanê, herwiha berêz parêzer Cotyar Tariq Zêbarî kandîdê jimare 26 ser bi lîsta 77 a Yeketiya Niştimanî Kurdistanê bû Parêzgeha Duhokê her du berêz mêvanê dîvara Badînan in. Gele bi xêr hatin ser çavên me. Zor spas, zor memnûn. Zor spas bo lêdan. Zor spas bo amadebûna we jî. Kak Zikrî ez dê ji ber ku nizîkî min e dest pê kem. Kak Zikrî em bêne behsa komîta hewa bikîn yan jî behsa sinorê devera Dînarta bikin baştir e. Em ê destpêkê behsa deverê kin. Dînarta dikevte kî ve? Kî ji aliyê bijin qeza Akrê û pêkhateya wê çawa ne? Belê. Zor zor memnûn, zor spas bo vê derfetê. Dînartê, nahiya Dînartê dikevîte mabeyna Akrê û Çemankê û Bêximê û Barzan. Belê. Sinûrê dewrûberê tu ev her çar cihê ne. Belê pêkhata wê coğrafyeka gelek mezin heye nahiya Dînartê. Nahiya Dînartê 93 gunda pêk têt. Hemûş eşîreta Zêbarî ne. Belê hemû eşîreta Zêbarî ne teqrîben gelek kes li Dînartê jî nizîkî Bêjme te 40,000 kes li Dînartê dijît. Belê yanî hiç eşiretek dîlwêrî ne ji Zêbariya pêvetir û Dînarte wekî hindabiya ne eger ser rê tu biçî bû berev Hewlêr û Silêmaniyê. Belê eger tu çî nav Dînarte te şinîka tu dizanî ku Dînarte nahiyeka berfireh e lê belê kevte pişt çiyayî ku baş wekî dibêjin ev kesê rêwî nabînetin. Belê. Belê Dînartê sinûrekê gelekê berfireyê hey bes ser rêkê niye wextê çin mesela axleb vê govê rêkê dime xelek qesta muhafiza ewa diket ew wextê çin bû Hevlêrê Akrê li cûna dê şareek cel çî dibû gel yê zinta dê çîte Dînartê. Belê. Piçek teqrîben ya dikevîte mabeyna du çiya mabeyna Akrê û Çiyayê Pîriz. Pişt Çiyayê Pîrizî ji menteqa Zêbarê dibêjinê ew jî her tabiê nahiya Dînartê ye. Belê, siruştê wî jî gelekî ciwan e û wekî min dîtî jî têr av e. Gelo ji aliyê kiştûkalî ve yê çawa ne berhemê wê yê kiştûkalî? Berhemê wê baş e. Bi rastî layê kiştûkal ve berhemê wê zûrê baş e. Belê. Teqrîben menteqa Dînartê fîqyekê zûrê hey, fîqyekê zûrê hey, devereka. Çi nav û deng e? Belê. Çi tiştekê, çi fîqyekê nav û dengê yan çi berhemekê nav û dengê? Mesela hindek devereyên tirî dibêjin ev e nav deng yan hindekî pîzan e, herekê deverekê bi tiştekê. Xwedê teqrîben ya navdar e fîqî wekî xoxa wekî sêvê û ev tiştê we ya navdar e. Belê. Baş e em dê çi ne dev kak Tariq em dê şnîka ên de behsa rolê komîte hewa bikînin devera Dînarte û xelkê wê û bangeşa li Dînarte tê te kirin. Kak parêzer Cutiyar tu bi xêr hatî dubare. Wekî kandîdek me divê tu xwe bidî naskirin bo bînerê me û her wiha jî karnama bernameyê te çi ye wekî kandîdek bo parêzgeha Duhokê. Belê. Em zor spasiya kenalê Badînan dikin bo vê zehmeta berdewama digel xelkê me û giringîdana Badînan sat bi hemî biyavêt pêtivî li nav civakî de. Ez parêzer Cotyar Tariq Zêbarî kandîdim ser lîsta 77 bo civata parêzgeha Duhokê jimare 26. Taban her kesekê plan û bernameyek heye dema hêvî û armancek hebîtin da bigihîte wê armancê ka dê plana wî çi bîtin vê vê nava desthilatê de. Ez wek kandîdek bo civata parêzgeha Duhokê Min gelek xalêt berçav destnîşan kirîne ez dê giringiyê û li ser rastim ciddî dê li ser wa xala rastim û dê şû li ser kem. Heke em sehkêne civata parêzgeha Duhokê heta nû ke me dewrê dewrekê wesa nedîtiye dewrekê feal dîtbîtin hemî rexa ve rexê dîvçûnê ve rexê tenfîza meşarîa ve Vêca xala giring vêre de ez giringiyê pê bidem civata parêzgeha Duhokê de. Ez dê dîvçûnê li ser wan wek civata parêzgeha Duhokê giştî ne ez şexsî em dê giringiyê û dîvçûnê li ser wan kar û proja kein ew ê rexê civata parêzgeha Duhokê ve têne cêbecêkirin. Taban eger dîvçûn li ser ser meselekê nebîtin ez bawerim dê feraxek dirust bîtin û dê nuqsanî û kêmatî tê de hebin. Vê cayekê em bînîn gelek cara meşruek yan ku projeyek dihête danan bo cihekê bê ku dîvçûna civata parêzgeha Duhokê hebîtin ev meşrue te dîtin çend sala vekêşa heta temam bî wextê temam bî ji kem û kurî ve temam bîtin. Mexseda te projeyên xizmetguzarî ne ew ê têne encamdan? Belê taban. Eger ez milahzekê bideme te Vê gavê wek civata parêzgeha Duhokê bi gelek kara rat bîtin. Îhtîmale dê sehkê dê rabîtin rakirina şareekê û dê hêl tewasa heta hesab bik salek du sal dê çin her dest pê naketin. Ev e xaleka geleka lawazel parêzgeha Duhokê hey. Yani eger min bo çi vedigere ji ber ku ew jî wekî tender dine hindek kompanya ku dest pê dike. Ne ev hemî vedigerînim bo bo çi yani mesela ew texîr bîne. Ez hemiyê vedigerînim bo wan lîcanê civata parêzgeha Duhokê hey ne rabîne bi karê xwe. Wê ca eger Xwedê hez ket vê carê ez bawerim kesê şaraza û zîrek û xwedan şehadêt baş hene dê dê vê meselê hesim bikin û dê dîvçûna van van babeta kin. Belê. Kak Tariq dibêjin civata rabû de jî bibûre kesên ku çêdibete xwedan bawerî name tê de hebûn. Belê eger me pirsyara wan kesa dikin ev ê nehe ku dê bite raborî yanî endam bîne wan di civata parêzgehê de. Ev pirsyara me jî kire çima hîn dîvçûn we nebî de bersiva wan ew bî ku me desthilat nebî selahiyet me nebî hinde em selahiyetên me sinûrdar bîn. Lê ev care yasek hate daynatin ku dê hemî kevite destê civata parêzgehê de endam endam vêtin muwafeqê ser biket heta ev proje bête wekî dibêjin muwafeqet li ser bête kirin û bête encamdan. Tu bêjî ku ev yasa dê berjewendiya xelkê de bit û berjewendiya wê yekê de bit ku ev civata parêzgehê ya dahatî aktîvtir bitin di karê xwe de? Ekîd yanî vê gavê civata parêzgeha Duhokê wekî Mecalis Muhafazat Eqlîm Kurdistan qanûna pê derkeftî ev qanûne lazim e bête tetbîqkirin û tenfîzkirin. Ev ji dê dê wicûd û cihûd û mandîbîna me hête wicûdê. Lazim e em cidî kar bikin ser vê yasayê. Taban ev vê yasayê Giringiyeka zor a daye civata parêzgehê û îxtîsas û mecalekê zorê berfireh bo vekiriye di hemî mecala de. Mecalê xizmetguzarî de, mecalê bijme te mesela petrodolar me hey di vê meselê de yanî giringiyeka zor debîtin wek civata parêzgeha Duhokê vê carê pê bête dan. Ca lazim wek endamê civata parêzgeha Duhokê bi erkê xwe rabin. Hindek gelek cara me hey kabrayek reîsê dairekê ye yan ku serokê dairekê ye selahiyatê hey bes ew selahiyata nadete xwe û rabîtin wan îcraat wan kiryara biket yê pêtivî de ku şûlê wê wê dairê ne rast dikin. Evet mînî bo xemsariya civata parêzgeha Duhokê. Belê. Diçine der kak Zikrî û paşî dê vegerîn dîsa berdewamê din hindek xal lê dît karnama te. Kak Zikrî em behsa komîte bikin ku di demekî kêm de komîte li wê rê hatiye vekirin. Gelo ew demê ku komîte hatiye vekirin di demê xwe de bi yan hîn jî we pêtivî zanî zîtir komîte li wê rê heba ji ber ku xelkekî zêde li wê rê wekî rêxistin bi we ve girêdayî bî. Belê wela komîte bi rastî. Baş me zor pê xweş bû hate vekirin bes helbet eger zûtir hat bo vekirin. Da pitir me bername hebît pitir da me plan hebin wextekî xirab dihate vekirin. Teqrîben deh rojek ma bîn wextê helbijartina em dest pê bikin hingî komîte hate vekirin. Helbijartinên Herêma Kurdistanê bo Perlemanê Herêma Kurdistanê. Belê bo Perlemanê Herêma Kurdistanê. Debî berî du heyva Komîte hat bo vekirin. Komîte wextekê minasib da nehate vekirin bes her biraderê meş heqîqet wekû komîta dînartê kadir û dilsoz û kesayetiyê deverê evê têketin niştîmanê Kurdistan bi rastî gelek gelek kar û kar bîn. Her meşiya bernamê xwe bernamê rêkûpêk darêjîn û bi heqîqet gelek baş bîn. Belê. Hebîna wê komîtê çi rolek heye yan çi girîngiya girîngiyek heye û daha deverê ew girîngî? Komîta Dînartê heqîqet rolê xwe yê hey, rolê serekiyê hey. Li ber hindê me gelek kesanê pêwamaqûlê eşîreta Zêbariya û dilsozê Êketî Niştîmanê Kurdistan, kadirê Sinûrê komîtê xelkekî çalak, xelkekî dilsoz, xelkekî kurdperwer, xelkekî niştîmanperwer pêwîst pêwîst hebî ku komîte bo van kesa bête vekirin. Pêwîstî bî ber hindê bi rastî rolekî baş vê komîtê hey, dewrekî baş vê komîteyê hey. Komîta Dînartê yê hatiye vekirin bo xizmeta eşîreta xwe, bo xizmeta eşîreta Zêbariya çimkî li ber hindê ku sinûrê Dînartê Zêbarî ne. Komîte ya ve hatiye vekirin ku xizmetê lê biket. Wekû komîta Dînartê xweşî û nexweşiyê xelkê xwe de em beşdarîn. Li ber hindê dewrekê êkcar mezin komîta Dînartê hey. Me dû şiyanê xwe me xizmeteka berçav ya xelkê xwe kirê. Me xelkê me bi rastî pêwîstî xizmeteka baş heye. Pêwîstî bi xizmeteka baştir heye me wekû pêwîst bû nehatiye kirin ya bi dilê me niye ku ev xizmete hatiye kirin. Bes înşeallah pêngav pêngav xizmeteka baştir dî bo xelkê xwe kirin. Çimkî xelkê me wekû eşîreta zêbariya şayisteyê hemû xizmeteke bû bête kirin. Heke tu sehkeye rolê eşîreta zêbariya rolê eşîreta zêbariya çendîn dastanê şoreşê pêşmergeyê hatiye kirin hemû xelkê Xelkê evê deverê bîne. Heke tu sehkê wextê şoreşê pêşmergey binge û baregoyê mefrezeyê li menteqa Zêbarê bî hemû gunda heger ez navê gunda bû te bêjim hemû birader şahidin binge û baregoyê pêşmergeyê li menteqa Zêbarî bî berhindê pêşmergeyê şiyal baregoyê xwe mefrezê xwe dane menteqa Zêbarê ku eşîreta Zêbariya Eşîreteke kurdperwer bî, çendîn wicax, wicax niye, gund niye, binemal niye ku horikariya pêşmergeyê nekiribî, bi sîlahê xwe ve, bi nanê xwe ve, bi tivenga xwe ve horikariya pêşmergeyê ya kirî. Ber hindê pêşmergey yê şiyay mefreze û baregoyê xwe dane sinûrê menteqa Zêbarê. Bes belam bedaxewe wekû pêwîst xizmet menteqa me nehatiye kirin. Pêwîst e xizmeteke baş hate kirin madem eşîretek hebît wekû eşîreta Zêbarya, eşîreteke kurdperwer, eşîreteke niştîmanperwer ev hikûmeta hû ya bi quwet bêt hesabekî bo hikûmetê neken bên horûkariya pêşmergeyê bikin şev û nîv şeva erzaqê bo pêşmergeyê biben xizmet lê nehête kirin ev heş bi rastî ez bi karesat zanim. Çi wan xizmetguzariyên ku PTV bî bi wê deverê hatiba kirin û nehatiye kirin çi ne? Çi xizmetguzarî PTV ye û zarûr bî ku li wêrê hatiban encamdan yan hatiban kirin bi wan ew xizmetguzarî hatiban encamdan? Belê heta niha kes awirî lê nade û xizmetguzarî gelek kêm in wêrê. Çi çi xizmetguzarî wek çi mesela? Xizmetguzarî her lê nehatîne kirin wekû sinûrê nahiya Dînartê. Sinûrê nahiya Dînartê bi sê Sê dûla em bêjin wekû zêbarî zimanê me sê dûla pêk tê. Dûla niqebî ya hey, dûla nehlê ya hey, menteqa zêbarê jî ya. Ev hemû her sêk dûla tabiê nahiya Dînartê ne, senterê nahiya Dînartê. Heke em sehkeynê mesel menteqa zêbarê. Menteqa zêbarê Me 19 gund her yê tey her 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 êk malî ji lê niye. Her çûl in yê çûl bî. Ber hindê yê çûl bî. Ber şûreşa yê çûl bî. Ber pêşmergê yê çûl bî. Vê gavê pê teviyê hat bo nav ava kirin. Eger menteqê îhtîmam pê bête dan xelk dê qest xelkekî zûr dê qesta menteqa xwe ket. Bes îhtîmam pê nehatiye dan. Teqrîben sinûrê nahiya Dînartê 93 gunda er agir tê de yek malî ji lê niye. Ev her yê xirab bî. Ber şûreşa yê xirab bî. Û niha jî nehatine avadan. Nehatine avakirin. Mesela tu sehkê menteqa Zêbarê. Menteqa Zêbarê vê gavê xelkê naçît qesto menteqa Zê. Bo çi av lê niye. Heta nûke av lê niye. Nûke me me mesel gund gelekê tey wekû neşêm navê xirab bêjim. Eger vo gunda xizmet guzariya bêne kirin wekû avê wekû kehrebê wekû şara xelkekê zor dê qesto. Îhtîmala zixta bajê roj kêm bibît. Belam heta nûke xizmetguzarî her terek lê nehatiye kirin. Diçime dev kak Cotyarî ku ew niha kandîd e û kandîdekê wê deverê ye û ji eşîreta Zêbarî ye jî û kak Zikirî jî îşareta nebîna hinde xizmetguzariya kir bi taybetî jî behsa gunda kir ku gelek gund nehatine avakirin. Gelek cara ew gotina hatiye kirin ku ferq û cudayî hatiye kirin navbeyna avakirina vî gundî û vî gundî de. Tu dê çend serviyekî kar kî bo avakirina wan gundê ku heta nihe bi xirabî mayne û kesekî berê xwe nedayînê û pêdiviyê ew gund dîsa dubare bêne avakirin. Belê. Wek civata parêzgeha Duhokê lazim e ser esasekî baş rabîtin tewzîhkirina wan xizmetguzariya wan xedematê ku rexê parêzgeha Duhokê ve têne kirin. Belê. Di vê de ya giring tiştekî gelekî giringî heye lazim e tekîd ser bête kirin vê carê civata parêzgehê Duhokê de. Ew jî her xizmetguzariyeka tête kirin lazim e bi dîf rêja danîştwanî bête kirin. Dîf rêja kesanê wê deverê bête kirin. Bo nimûne meselên bêjinî a kirêka rêja wê ya xelkê wê çend e miqarene digel qezayeka dî wekî Amêdî wekî Zaxo wekî Sêmêlê an wekî her Berdereş em dê miqarene keyn mabeyna qezayê digel qezaya dî. Dî wê re em dê hêne nahiya ka em dê çitof xizmetguzariyê pêşkêşî nahiyê xwe keyn em dê ser rêja danîştwanê wê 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 menteqê çîn dê xizmetguzarê Tab'an wekî îşaret pê day heval Zikrî wek pêtivî bû bû ameten eger ew amara wezareta amara Iraqê derkeftî tab'an ya wazeh û aşkera ye îşaretê didete hindê ku ku rêja bêkariyê, rêja hejariyê, rêja nexwendewariyê, rêja mirinê hemiya îşaretê pê didetin wek wek Kurdistan wek mihafizatê Kurdistanê ku ev ev hemî mecalatên min gotî pêşkev egerê pêş pêşnekeftinê li Duhokê pitir hemiya ye. Yanî rêja bêkariyê li Duhokê her her du parêzgehê dî pitir e. Bêkarî dîsa yanî rêja betalê û bêkariyê û nexwendewariyê û heta rêja mirinê li parêzgeha Duhokê pitir e li parêzgeha Hevlêrê û Silêmaniyê. Ev e jî vedigerêtin bo kemterxemiya wan kesê heta nû kel nav desthilatê de. Wê ca em dê bi cidî kar kin dadperwerî û yeksaniyê li ser van xizmetguzariya bo hemî hemî navçeyên xwe yê di parêzgeha Duhokê. Bê cîwazî. Belê kak Tariq em dê çine efû kak Cûtyar. Peywendiyek me ye hey kak Ezzet li gel me fermo. Fermo kak kak Ezzet. Ser çava zor spas. Gelek spas. Dest xweş. Belê dengê te gelek kêm e. Min pirsiyarek kiriye jî sebaret menteqa Zêbarî ya gundê Zêbarî ya. Kakî Ezet eger zehmet nebe dengê televizyona xwe heker kêm bikî da dengê me dubare nebidin. Belê belê. Belê. Wekî te dikirî gote menteqa Zêbarê. Belê. Çend gundê menteqa Zêbarê ku dibêjin wekû Zîkê ew Çorlûkê heta gete Baniyê. Belê. Heta nika xizmetguzarî negeştiye. Heva pisporan ew e ku te dikin bibî inşallah. Belê zor spas kak Ezet dest xweş bo peywendiya te. Belê kak Cûtyar. Komênta te bo kak Ezetî û ji bilî wan xizmetguzariyan nebîna xizmetguzariyan gelo çi xalek dîte dê nade di karnama xwe de ku dê kar li ser kî eger hat û baweriya xelkê xwe te bi dest ve îna li parêzgeha Dûkê bo devera xwe ya Akirê. Çi xaleke li wê li dê xiste ewlewiyetê di kara xwe yanî dê ser pekê. Ya giring wek endamê civata parêzgeha Duhokê bê ciyawazî dîfail xelkê xwe bikin li hemî navçê parêzgehê. Helbet bes eger newênerê deverekê li wê rê bet ew dever xoşhal e ku aha kesekî devera me li wê rê ye wek newênerê wê deverê lê têt belê. Ev e pitir ser hindê dimînîtin çunkî ew bûye şarazay wê deverê ew devera lê hatî. Ew dê zanît xisûsiyeta wê deverê ew dê zanît xisûsiyeta wê deverê çi ye. Çunkî îhtîmal e ez wek kandîdek eger ez hat û çûme nav civata parêzgehê ez hind şareza nabim wek xelkekê zax wek xelkekê xêr menteqe xisûsiyatê wê menteqê çi ne. Hêca teb'an wek devera Akrê devereka hem devereka kuştûkalî ye giringî pê nehatiye dan. Eger em seh keynê hindek dewletê heyne îtîmata wa ya kullî li ser ser kiştûkalî ye. Ev eş dimînî teve ser hindê ka heta çi hed hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê dê piştgîriyê û piştevaniyê û harîkariyê bo bo cotiyarê xwe teqdîm biketin da ku kertê kiştûkalê pêk pêş bêxîtin nisbet ajelê û kiştûkalê û teb'an eger tu sehkeya canibekê dî sehke canibê geştûguzarî yanî menteqa Akrê, menteqa Dînarte û Geliyê Zinta û ew menteqe menteqê gelekê dixweş in. Me gelek menteqê de wek devera devera Dînarte me me gelek navçe hene gelek şwênê geştûguzarî hene heta nûke rêk neçûyê yanî daxewe yanî hindek zoriya dewletan hindek li wa yanî îhtîmadê li ser geştûguzarê dikin bo bo dahatê xwe yê dewletê. Eger tu bersiv derfetê bidî min ez van peywendiya ji wer kirim bibûre demeke sehê li telefonê kak Dilşad li gel me fermo. Kak Dilşad? Kak Dilşad gel me maye? Belê fermo. Alo. Kerem ke? Êvar baş. Êvar baş ser çava? Ez xêratina her du mêvanê te dikem. Her sax bî. Kak Zikrî û Kak Citiyar e. Belê. Spas. Piştîra min yekê ew e aya kak Citiyar çi li ber e çi proje li ber e bo devera Zêbar ya devera Dînartê biketin. Belê. Û nisbet devera Zêbar ya min divê tikek ser devera Dînartê biaxivim. Belê. Lê mesela proja veka çi bû hatiye kirin û çi bû nehatiye kirin. Belê. Me geliyê zinta me rêke ku hey em hemî dizanîn eve bû malê çend sala ye ke rejîma Behs ya diktator ew rêk înay. Me du cisrê tey, gelî du cisir bû sê cisra me yê tey. Hikûmeta me ya herêmê dêt evan cisra her carekê meselen dê çêketin deh roja te dît rêka me qeteh kir ê xiste serê sada. Çend care xelkê devera Dînartê daxwaza proja ji hikûmetê diketin ke wekî lêlekî meselen nefexekî vekin li çiyayê Heştka bo Akrê û li çiyayê Pîris em dizanîn meselen Xirr û Fene bo devera Zêbariyê bi devera Zêbariyê bes mixabin ve heta vê gavê çi bo devera Zêbariyê nehatiye kirin. Me xestek me xesteka hey vê gavê eger hat û Meselen dibêjim ailê me eger hat û nexweşiya wîladetê hebîtin, lazim e em fewrî biheyîne Agirê. Eger hat û negihişte Agirê, Xwedê Xwedê wek gelek cara bi rêkê ve jinê di nexweş bî jin. Seyret nav seyre da nexweş bî. An rêkê negihiştiye Agirê ya li îna derê ya li de aqarekê ev jina yanî çi guneha xwe heye. Heta vê gavê xestî nehête avakirin bû devera Dînartê. Wek devera Zêbariya nizanim ku çi ku çi dema Zêbariya heye devera Dînartê dijminkariye ye nizanim çi ye. Baş e kak Dilşad zor spas. Dest xweş bû te peyama te geş zor spas bû te. Kak Rizgar gel me fermû. Alo. Kerem ke. Çi hal e? Baş im. Ser çava zor spas. Ez dest xweşî li mêvanê te dikim ka Zikrî kak Zikrî û kak Cotyarê. Belê sax bî. Zor spas. Me pê xweşhal e ku Ewrope em gelek ji hêlê xir ve bê em ê dibînîn ser vê qenatey. Belê. Ha. Em hez dikin ku kak Cotyar û kak Zikrî çi li ber e û menteqa me Zêbarê çi bikin çi nekin menteqa Dînartê. Belê. Ha. Me daxwaziya me ev e ji cenabê kak Zikrî û kak Cotyar im. Belê. Baş e ser çava. Em spasiya bernamecên got kenî ji heve ji xir çeva min lêre silava lê dikin. Gelek spas ser çava xêr hatin. Rêz û selamê me jî bo we hene. Ser çavê min kak Rizgar. Kak Ehmed li gel me fermû. Elo selam aleykum. Selam ser çava. Ez bi xêra bi navê vanê te dikim. Belê her sax bî. Elo. Me aşte heye kerem ke kak Ehmed belê eger zehmet nebe dengê televîzyona xwe kêm bikî. Belê. Ez xêra bi navê vanê te dikim we çi proje ye bo me. Belê kak Ehmed jî gel me nema bes ez bakim ew jî dibêje çi proje we heye bo devera Zêbariya hewlatiyê me li wê rê telefon dikin ku dibêjin we çi proje hene. Me peywendiyê ger ne bida Mêvanên me bersiva wan bidin. Bila kak Zikirî bersiva wan bide kak Zikirî çi li ber wek komîte û heta niha we hewla çi xizmetguzariyekî de ku bête encamdan wê deverê. Belê. Zor spasiya evan biradera dikin kak Izzet û kak Dilşad û kak Rizgar û kak Ehmed. Kak Izzet destpêk dêne Kak Izzet Kak Izzet behsê menteqa Zêbarê kir. Menteqa Zêbarê mecmueke gundaya hey wekû heker ez berê xwe bikemê wekû Bîra Kepro ye, Baniyê ye, Hûkê ye, Çarbûtê ye, Nipaxiyê ye, Şehê ye, Mêrdaviya ye, Kavilka ye, Dosteka ye, Nipaxiyê ye, Baniyê ye, Hinarê ye, Xûşana ye, Çalyo ye, mecmueke gunda bêhesab ya li wêrê heye neşêm navê xira bêjim. Evan xira me behs kir çi hîç xizmetguzariyek lê nehatiye kirin. Bo nimûne mesel gundê Çarbûtê, gundê Çarbûtê ku ez bi xwe yê Çarbûtî me xelkê wê gund me. Nek tenê ku ez behsê Çarbûtê bikim min were xir xir bû min wekû Çarbûtî ne wekû menteqa. Bes ev e cara duwê ye bîrekê lê den Av dihête derê deh roja dihên bînin bîr xirab ye ve. Eger eger ev bîre bi hendesî lê dabe holê netatê. No çi bît bîrek du cara bihête bihête lêdan av careke dî ava wê qeta bîte ve. Bi rastî ev heş nuqsaniyeke zor a mezin e. Eger xizmetguzarî lê bête kirin bêguman menteqa zêbarê menteqeke ku me zêbar ya xira zor keyf bê menteqê têt menteqeke saxlem e menteqeke geleka xweş e ya bên fire cihekê siyahî ye. Gelo bo çi heta niha yanî Pitirya gundê wan nehatine avakirin, kêmtirîn xizmetguzarî li wê re hatine encamdan, tu bijî eger di vê yekê bû çi vegerin? Xwedê. Meseleka eşaîrî tê de ye? Mesela eşaîriya tê de, mesela siyasî şiya tê de. Bi heqîqet mesela siyasî şiya tê de. Em xwe wekû zêbarî ev e ev e çendîn car e wekû nahiya dînartê çendîn car e dihên Gaz kenê ku werin navê xwe binivîsin çendîn faîla dê bi xelkê xirkê neve zehmeta ku zor a mezin dê dene ber xelkê dê here faîla xirkê ve here niza cinsî a sîn sax ke dê hindek cara hezar nava 2000 nava 5000 nava dê nivîsin ev xelkê xir dê navê xwe nivîsî dê qesta wê rê kete ve Bo çi dinivîsin? Bo çi faîla dine wan? Ela saz dê menteqê ava keyne ve. Ca menteqê dê ava keyne ve werin navê xwe binivîsin ka dê bine çend ku menteqê ev çendîn cara xelk navê xwe nivîsî Çi dîv çûn dînî ne em nizanîn ka bû nayê te ve. Ev e eger qeziyeke siyasî nebît bêguman bû nayê te ava kirin. Me hem ya pê baş e menteqa me bê te ava kirin. Belê. Kak Dilşad e behsê şari'ê gelî kir. Şari'ê gelî bi rastî eger em behsê şari'ê gelî bikin dînar tê min gote te nizîkî 4000 nifûsa ev xelkê li ser yek şari'ê gelî. Geliyê Zinto. Ew gelî ev şari'e ew e wextê ricêmo behsî îno. Heta nûke fire nekiriye bû fire. Çendîn sêwreyê gelî do çendîn xelekê Yê tê de çûye xwarê. Heta vê govê gelek cara lûfa eke em sehkenê sêwre ku mezin bê yanî mirov dibêjtê qayme dê xilas bît. Yanî xizmetguzarî lê nehatiye kirin bi rastî. Belê. Eger derfetê bidî min çêbit ev pirsiyare ev bersive bo hemiya bit çike hemiya behsa projeyên xizmetguzarî ke me peywendiyê kê kak Sitar dê wergirî û dê me def kak Cotiyarî. Kak Sitar kerem ke. Selam aleykum. Selam ser çava. Xêratina bernameyê mêvanê te dikem bo bernameyê. Gelek spas. Û dest xweş ya kak Cûtyarî û Zikrî dikin. Her sax Rastî mirovê tejî ne. Û me divê wa çi bere ku bo meteqo me bikin wekû meteqo zêbarî û dînartê. Dest xweş ya her du got bikin. Belê. Zor spas kak Star ez barim hema hîn ji minteqa zêbariya na derkevin hîn hîn bijin ji akirê piçek derkevin her ve wê sinorek dî behs bikin. Em dê berfireh kin baştir. Kak Cûtyar tu sinorî berfireh bike û bersiva bîneret me jî bide ku helbet ji wê deverê yanî peywendî me vekirine ew jî daxwaza xizmetguzariya deverê xwe kin belê me divêtin em ne yanî bêjin ille em behsa êk deverekî an êk nahiyê tenê bikin me divê behsa an hemî nahiyê dewr berên akirê bikin û akirê jî bikin. Belê. Spas bo wa hemî biraderê te pişikdar bî peywendî bi me vekirî ez spasiya wan dikem. Hemiya hekem sehkeynê îşaret bi hindê de nebûna xizmetguzariya li deverekê. Ew jî devera Zêbarî û Dînarte ye. Bes hekem sehkeynê deverê dijî li vê vê çendê li bêbeş nîne. Wek wek am wek bernamê lîsta 77 bo civata parêzgeha Duhokê hindek bernamê tokme û rêk û pêk danayne. Êkî li wana tekîdê li ser dirustkirina nefeqata det el menteqê çiyayî û çêkirin û berfirehkirina şaria li her menteqekî ku pêtivî pê bîtin. Teb'an yê zûra giring û zerûrî ye li her nahiyekê rawde lê bête danan, cihek senterek bête danan bo bo vehewandina gencê me, parkeka bi rêk û pêk û ciwan bête danan, nexweşxane li Gundê me û nahiyên me nexweşxaneyê baş bêne danan heke te îşaret pê da êkil biraderên me wextê peywendî kirî yanî hindek cara ya zarokbûnê halet me yê hevî heta ev jinke gihandiye nexweşxana wîladê ev jinke miriye li ser vî esasî yanî mixabin yanî mixabin sedca mixabin. Wêca em dê wek civata parêzgeha Duhokê em dê tekîdê li ser van niqata keyn çêkirina nefeqata çêkirina sahê riyazî û dewr dan bo bo gencê me bo bo nava deselatê û çêkirina nexweşxana li gunda û danana wek bernameyê lîsta 77 danana dixtoreka jin li her wan her nexweşxanekî ku tête danan li her deverekî. Belê. Kak Subhî li gel me. Kak Subhî fermo. Kak Subhî. Elo êvar baş. Êvar baş ser çava. Destxweşiyê li karê te dikem, xêrhatina her du mêvanê te dikem. Her sax bî zor spas. Nîş du pêşniyar hene. Belê. Ya ya hêkê cada gisê teqrîbî du kîlometra ye. Ev e deh 15 sala ya xirab heta wê govêş çend cara dê navê wê hêt hêt dê bêjnê hat hat tevî di rêkê ve hêkê hofta dinê belîkê ew çû. Belê. Ev e deh car. Ya duyêj birca televîzyonê qenatên navxweyî li hemû menteqekê ya hey menteqa nehlêniye ev e dû û yanî çi şiklekê ve em wekî çi menteqa nîne ew ca hêvîdarîn çavên gul me herî bin êre wê ve ew ca her bî her kesê bî partî bîtin yeketî bîtin kî ser kevît bila çavê gul menteqa me bît nexwe dengdan carek û dunya. Deng ew kesê ser kevît ew jî dengê min û yêdî wêdî ser kevît. Belê. Û ji dubare xêr hatina mêvanê te dikem û ser çiva. Gelek spas bo te jî kak Subhî. Helbet bi dengê hewa dê serketinê bi dest veînin û dibine nêwênerên rasteqîneyên hewa li parêzgeha Duhokê. Kak Cutyar di her dîsayê me de bi cana bê te helbet wekî kandîdek nihe mijîdî gerhanê di seredananî di nav malê Devera Zêbariya yan jî bêjin devera Akrê û parêzgeha Duhokê bi giştî ji nêzî jî te xelkê dîtîn xelkê li hemî devera. Gelo ew xelkeka zinda wan li ser çi bî pederê ji bilî xizmetguzariyan çi tiştî bi wan nehatiye kirin ku serenca te rekişe te şinîka zanî bit ku heta niha ev tişte nehatibit kirin bo vê vê xelkî. Belê ez wek kandîdek taban ne bi tenê min îhtîmam daye bi devera Dînarte an devera ez Akrê. Ez wek kandîdek li hemî sinûrê parêzgeha Duhokê. Te seredana hemî ciha kirî. Hemî qeza û nahiyê sinûrê parêzgeha Duhokê kiriye. Tabiî mirov gelek tiştê nexweş dibînî tu hay lê dibîtin. Êk li wan tişta nav xelkê me de berbelav e dibêjin ev we'd û udê kandîd dene me hemî carayê tebîn û ev we'd û ude cih neînane. Wêca ez we'dê dem, ez sozê deme xelkê xwe yê xweştevî ku ez cidî, ez bi dilsozane û niştîmanperwerane û berjewendiyê digiştî hemî gava dan me ser berjewendiyê taybet û ez nava civata parêzgeha Duhokê de hemî hewlêd xwe bidem pêxemet, xizmetkirin û û xemxoriya xelkê xwe bikem li wêrê. Belê, pirsiyareke li vêrê bo çi ew xelke bawerî nemaye bi we'dên û peymanên ku kandîd didin ku berî niha ew kandîd derçûn çi bi wan nekirine yan jî pêk neînana hikûmeta Herêma Kurdistan kabîna nû he ev jî biye egerek ku ewana ji hêdî wekî dibêjin gumanek li defan dirêz biye ku ev we'dê ku ev berdewam kandîd didin ne cihê baweriya wan e. Tu bijî yanî ev bû çi vegerin? Tabiî sehkê bangeşa hilbijartina tiştekî rewa ye bel ser esasekê dirust û rast bîtin. Eger em sehkeynê eger endamekî Parlemanê yanî mireşehek kandîdek bo Parlemanê Iraqê bêtin bêtin li vê re diayê biketin çêkirina nexweşxana û xedematê xelkiyê rojane ez dibêjim çi çi peywendiyeke wesa vêk re nîne. Bes eger kandîdekê civata parêzgeha Duhokê va diaya biketin dê tiştekî meqûl bîtin. Çunkî yekem sehkênê civata parêzgehê elaqeka mubaşir digel xelkî heye. Îca em wek civata parêzgeha Duhokê lazim e em elaqa xelkî veguhêzîn careka dî bo parlemanê. Em bîne pira desthilatê, pira peywendiyê mabeyna xelkê me û xelkê me û desthilatê ew jî parleman e. Tabiî gelek kesa we'd dane, we'dê xwe bi cih neînane. Ev e tiştekî bêşik e. Bes ez wek kandîdek Taban xelkî nevêtin tu tu biçî tu tu para bideyê an tu tu teklîfa bo bikey an tu tiştekî bideyê xelkî ebsettirîn tişt divêtin wextê kandîdê me derçîtin min nav xelkî gelek guh lê dibîtin bêştê êkî li wan tiştê gelekî besît me divêtin wextê kandîd hatiye sera me daye sera mala me daye piştî derçîtin bila bes bê seredana mala me bikete ve careka dî bernamê min bi vê çendê û nehêlana vê çendê peywendiya digel xelkî Min siclek heye, her maleka ez çimê, her cihekê ez çimê, ez secil dikem, ez reqem telefonê tê de nivîsim, ez der biçim, ez ê destxweşiya we kem û di seredana malê te ket keme ket kete keme ve careka dî û ez derneçim her di destxweşiyê lê keme ve. Belê, dest xweş. Tiştekî gelekî giring e. Belê, fermo. Ez mudaxilekî bikim. Kak Cûtyar nisbet kandîda Bi rastî xelkê me tu ya xelkekê hişyar bî. Dengê xwe bi layenekî siyasî nede di kandîdekê yê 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 bo yê yê xwe wekî bijin layenê xwe bo xatira mesleheta xwe bînê di kandîd ket xelkek dengê xwe bide tê ku heve layene xelkek tu ya dengê xwe bide te wek kandîdê ku xizmeta xelkî bibête kirin. Xelkî tu ya dengê xwe bide te vehe Ev çitê mesel ku ev xizmetguzariyê cêbecê nebin ev he teqrîben gerê te ve nîvek ser dengê hewalatî hewalatî bû dê dengê xwe dede kesekî ku şayiste nebît bû dê dengê xwe dede kesekî ku neşêt xizmetê biket xelkî me ev rûke rastî tibiya xelkî me wi kesik kandîd ke dengê xwe bide te wi kesik ku fe'len ku ku bişêt xizmeta xelkî biket gelek xelk me hey eger em sehkeynê Xelkê tête tercîh kirin bo Perlemanê Iraqê hebes dest bilind kirine. Ev he wextê êk biçît bibîte endamê perlemanê nûnerê 50,000 kesa ye. Wextê kesek wêrê de şerekî biket baxivît 50 kesî 50,000 kesî taxivin. Wextê êk nûnerê 50,000 kesa biçîte perlemanê de neaxivît 50,000 kesa devê wî hate girtin. Encûmenê parêzgehê ji hen heman tişt e. Diviya xelkê me xelkekî hişyar bît. Wan kesa kandîd bikin yan wan dengê xwe bidene wan kesa ku bişên xizmeta xelkî bikin. Heta kengî xelkê me dê dengê xwe det bêşûr nezanî do kê. Bi rastî ev rûke xelk diviya hişyar bît, dengê xwe bide te wi kesê ku ku bişêt xizmeta xelkî biket. Belê, çavê wî li hindê bi ku di çend xizmetguzarî kir an di çendê kara bit ew nêwênere an di çendê bite nêwênere wan ê rasteqîn e. Kak Zikrî her di lefte mînîm û em dê behsa bangeşe hilbijartinan li wê deverê bikin bi çi şêwe bangeşe tête kirin aya serpêçî hene li wê rê serpêçî bi çi şêweyekê ne? Wala bangeşe bi heqîqet nisbet bangeşê bi şiklekê zor yê can bangeşa tête kirin. Heta nûke Hiç me kêşek niye. Bar nakim kesî kêşe hebît. Îhtîmal e hindek gile wa bikin bêjinê filan risim hate dirandin ew ne ku çi layenekî siyasî kesekî tewcîh diket bêjtê her hû bike ez bar nakim. Îhtîmal e hebît bes ya kêm e. Îhtîmal e herbît bes ya kêm e. Bi şiklekî am bangeşe cana tête kirin. Bangeşeka zûr zûra rêk û pêk. Bi rastî ev hel mesel her hilbijartina pêteke ê kirin yek dûfêkê xelkê me ji pitirê hişyar dibît û pitirê tê diget û çunkî ev bangeşa hilbijartinê xelk dibiya sehketê rast e vê gavê ez êketî me kadirekê êketiyê me ez hez kem ev xelkê xir dengê xwe bide te me. Ez hez kem êketî serkevît. Bes evro xelkê me dibiya kurdayetiyê Kurdayetiyê dan te bera xwe. Yanî kesê min kesê neşkênî. Rast ez vê govê ez kodirekî me ez hez kem xelkek xir dengê xwe bidetim bes ne se ez se hesabê xelkekî xelkekî bişkênim. Şikandina hindek keso. Ew kesê çin rismê kandîdekê mesel dirînin. Heqîqet nefis nizmin nexwe tiştekê zor zorê kêm e bû. Bila xelk bila hizb lawenê siyasî bila biçin xizmeta xwe dengo bi dest xwe ve bînin nek rismê yekê lê vekem rismê yekê bidirînin. Belê. Kak Cotyar her vî babetî eger tu bo me berdamiyê bidî ser bankeşa deverê yan te komêtek dî hebî? Ne ne her ser mesaîlê dirageyê yê elamînê bangeşa hilbijartina. Tab'an ez wek kandîdek min gelek tiştê nexweş û xelet û xirab dîtin di vê hilbijartinê de. Heta meselen hindek li grûpêd min wextê şûl dikin teswîr lêdanê û geriyana ciha dîtine ku hindek biçîk radibin xirabkirina wêne û teswîra heta digel axiftine ev ev zaroke ev biçîke rexê tewcîha kesekê dî hatine vê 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 karê xirab û xelet dikin. Ev e cihê daxê rastî. Em hemî Kurd în. Me hemî hemiya hedefa me êke armanc û hedef û mebesta me xizmetkirina xelkê me xweştivî ye. Û gelek qaîde her yanî taswîr taswîrê me bi qaîde vê hatiye rakirin. Eslan ne ne tu bêjî hat bîte dirandin bi qaîde vê hatiye rakirin. Gelek mesaîlê duyê toyê nexweş ez dibînim ez kêmatî dibînim, ez ne seqafetî û ne rewşenbîriya wan kesa dibînim ev vê çendê radibin. Wêca ez wek kandîdek ez ê reşbînim vê meselê de. Bes ez wek kandîdek hizrekadî dikem dibêjim wextê kabrayek xwedan şiyan bît û xwedan mewqif bîtin bi hindê layenê dê zeîf bîtin bi hindê va kara rad bît. Heger heger kes çi hesaba bo min naket hingî taswîrê min nahêne dirandin û qaîdê taswîrê min nahêne birin. Bawer bike ka çi tiyare çê ditil parêzgeha Dûkê jî hîç wêneyekê tu nebînî yan hîç kandîdekê tu nebînî ku wênê wî nehate bite dirandin. Heta li ser vê cada cada Barzan heger tu bê yanî eva serekiya Duhokê Gele cara wextê ez tême dewamê ez bere xwe dimê ku hemî wekî tu bîjî êkê bi mebest çûbit hîç layînekê ew dî nekiriye taybet kiribit hema ew diya xwe û çeqwa xwe li hemî ew diya bû kandîda di wekî bîjî bû zaq çûbitin we kiribitin yanî ev jî wekî te gotî çê bit ji nefsmiyayî bitin yan ji net tênegehiştinayî bitin em bo çî dê wekî ew wêne hatî dênatin bû maweyekê zemeniyekî dibêjin bû bangeşekirina wê daxel wî kandîdî nas biketin û Û her kes jî azad e wextê çite ser sindoqa dengdanê dengê xwe bide te kîj kandîdî bes dê jimara wî ji ber ke tu dê wekî dibêjin qelemê xwe li ber wê jimarê didin kesê jêhatî bo cihê jêhatî. Belê kak Cotyar em dîsa her defter bimînin û behsa mesela bêkariyê bikin gelo gelek devera heçî kandîdê her deverekê li vêrê li navê guftugoyê derniştî xarê li ser mêze dibêjin Îvara Badînan behsa wê yekê kiriye ku bêkarî gele mişe ye li parêzgeha Dûkê. Ev bêkariye bo çi vedigeret û dê çawa ête çareser kirin û projeyek te heye ku bo bijin kêmkirina vê bêkariyê? Belê. Bêkarî taban ew ew amara derkeftî bi wezareta amara Iraqî îşaretê pindê det wekî min gava dî jî te behs kirî îşaretê pindê detin ku parêzgeha Dihokê Di dîmahiya hemî parêzgeha têtin yanî pitiriya bêkara li parêzgeha Duhokê hene li pitir li parêzgeha Hevlêrê û Silêmanî ev ez cihê daxê ye. Rastî ez cihê daxê dibînim. Tabiî yanî bêkarî esbabê xwe hene û çareseriya xweş heye. Kam dê çawa wa esbaba diyar kin. Êkil wan esbaba û çareseriya em behs bikin bêkarî dê çawa Çawa hatiye wicûdê nebûna kertê kertê taybet e. Rastî çitekî gelekî muhîm û zirûrî nebûna û aktîf nekirina kertê kertê taybet e di nava mujtemeyê me de. Çunkî heke tu sehkê xelkê me hemî çaverê hindê ye hikûmeta me wana dabimezrînîtin. Ev e ştekî gelekî bi zehmet e, teklîfeka geleka zor e ser hikûmetê. Ev hemî xelke bêne damezrandin dam û dezgeh hikûmî. Xelk bo çi heşindê dikit yanî xelkê me yê fêr bî. Bawer bike gelek care kar jî heye gencê me heş damezrand dikit heş karî nakit. Em bo heş karî nakin. Bo çi pitiriya kesê kar dikin ne xelkê deverê belê. Tiştê zirûrî ew e di vêre de Gencê me hez diketin da bête damezrandin ber paşeroj û misteqbelê xwe. Çunke eger tu sehkê Jiyana wî ne misokere eger karekî taybet Belê. Eger tu sehkê vê gavê li Kurdistanê de her kesekê rabîtin bi kertê taybet şûl ketin, wextê ew eczek bû çêdibîtin, wextê neşê şûl ket, wextê pîr dibît, Ev ev misteqbelê wî têk çîtin çunkî teqaet bûna yê te danan. Heger tu sehkiya dewletê pêşkeftî zûriya xelkê wan a bi kertê taybet ve hatiye girêdan. Bes Kurdistanê eksî wê çendê hemî bi kertê am ve hatine girêdan. Ev ji cihê daxê ye. Lazim e hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê vê çendê bi ehemiyet welgirîtin, giringiyê bide te kertê taybet. Êkî li wan mesaîlê diyê di gelekê digirin heger tu sehkê vê gavê zûriya wan şerîkatê tên li derveyî welatê me. Hemî têne Kurdistanê bi amilê xwe ve tên, kirêkarê xwe ve tên. Wek hikûmeta Herêma Kurdistanê geleka zirûrî ye di vê meselê de çi biketin ew hedekê danîtin bo înana kirêkarê biyanî bo nava Herêma Kurdistanê de ku ev betala hinda zûr çênebîtin hedekê bi wan kompanya û Gelo qanûnek heye yanî yasayek heye bo înana wan kirêkara ka niz çi rêjeyekê li her parêzgehekê? Me çi qanûn berdest nîne ku tu bêjî em em tehdîda kirêkarê biyanî bikin bes heger tu sehkê siyaseta dewletê û siyaseta şûlkirin û nehêlana bêkariyê lazim e wek wek dewlet wek dam û dezgehê dewletê vê çendê rabin û helekî bo vê çendê dan çunkî wekî min îşaret pê day Pitiriya hemî parêzgehê dî bêkarî li Dihokê heye. Debît em va esbaba diyar kin ku esbab çi ne. Lazim e hedek bête danan bo van şerîkat û van kompanyê têne nav Herêma Kurdistanê xaseten bo bo parêzgeha Dihokê de ku li vê qeyrana bêkariyê xilas bînin û nisbek bo bête danan û ew nisba dî bo xelkê me yê xweştivî bîtin. Û tiştê gelekî muhîm û zirûrî ew e lazim e eger tu tu bînî wekî te gotî bo hemî hemî xelkê me xwe damezrandin yanî hest ketin bête damezrandin kertê taybet şûl nake çunkî wî teqaet nabîtin misteqbelî di wextê karî westî tu kevî tu neşît kar ketin wêca ya zirûrî ew e kertê taybet de cizekil wî ratibê wî bête birîn da ku dîmayê de bîte teqaedek bo bo xelkê me û kirêkarê me û da ku li vê bêkariyê rizgar bin. Belê, gelek ciwan e. Kak Zikirî dê me devca navê te wekî devera Dînarta û devera Akrê ji aliyê xizmetguzariyên din ve wekî bijin ji aliyê hebîna avahiya û rêjeya meselen bijin hebîna apartmana yanî şiqa aye kêşeyek heye wêrê kêşeyeka nîştecîbûnê yan jî bijin kêşeya hebîna kirêdaran. Belê sewam xwan wila bibûre te ez pisyar evan biradera cavê te min nedane ve kake Rizgar û kake Ehmed û kake Sitare behs kir gotê dê çi bû me hête kirin wekû komîta Dînartê em sozê deyne xelkê xwe wekû komîta rêxistina Dînartê dê di xizmeta xelkê xwe de bîn her xelkê Dînartê her hizr û bîr û boçûnek hebît dê di xizmeta wan de bîn ew tiştê me pê çê bibît ew tiştê selahiyetê di me de bin dê sozê deyn Xizmeta wan dikin bê ferq û cidayî. Kak Sibhî behsê şare'ê Gisê kir. Wellahî Kak Sibhî çi bêjme te ew şare'ê Gisê zor bedaxewe. Ew şare bi rastî bameşmiş heta menteqa Keşkava û Çemankê pêk ve girê de nizîkî mecmueka gundê gelekê dibûşê li Sewêrê xelkekî dilsoz, xelkekî xweragir, xelkekî yê kurdperwer. Mesel ev e çi bêjme te gisê ye dûdiya serî ye dûdiya xwayê ye mînberê ye guhano ye nizanim gelîkê sinê ye gelek navê îhtîmal e eger qusirî efû kin eger navê hindek gunda bîr ke mecmu'a ku gunda ya li ser şar'ê we gelek gelekê nexweş e gelekê nexweş e ev şar'ê yê evê mînberê û Gelîkê Sinê û Guhonoş ew ku ew jî wextê Kobîno Şeşê bi hatiye çêkirin. Wextê Kobîno Şeşê ew şar'eyê hatiye çêkirin. Heta vê gavê her xilas nebî. Ez nizanim Kobîno Şeşê çû ya heftê hat ya heftê çû ev e xerîke ya heştê bêt heta nûke nizanim. Kobînek wextê wextê parekê texsîs ket bû meşru'ekê. Wê ew wextê wextê de tiviya ew meşru'e kutayî pê bînît. Eger kutayî pê nehêt tiviya dîvçûn dî bête kirin ku ev ev e bû xilas nebî bû bi nîveka rêkê ve ma. Mesela vê gavê ez wê rojê çûme seredonekê cisrê mînberê cisrê mînberê em me teqrîben seyare xwe li avê de wext bî av sedo pavêt. Yê bi nîvero ez nizanim kabînek parekê texsîs ket tiviya dîvçûnê li dîv ket ka bo xilas nebî. Eger xilas nebî îcraat lê bêne wergirtin. Na çêbît kabînek dîv êkê meşruek bête qedim kirin. Kabîna şeşê yo heftê yo heştê xilas nebît. Nisbet Kurtî ji ber ku demê me beref dima. Belê nisbet şiqa û ewa şiqe dînartê nehatîne çêkirin. Taban eger bêne çêkirin xelkê me ji pêwîstiya pê hey. Xelkê me wekû dînartê pêwîstiya bi gelek tişt hey. Pêwîstiya bi şiqa hey xelkekê hey. Îhtîmala kirêdar bî bi xwe şiqê her kirît bo îsraheta xwe xelkê dînartê. Me pêwîstiya pê hey. Nisbet kirê yê hey bestkê min. Wekû dînartê me pêwîstî gelek mesel gencê dînartê me pêwîstî hinek tişta hey mesel wekû wekû Layanê tenduristî me pêwîstî bi tawariyekê û heta nûke tawarî li dînartê niye. Naçê bît 40,000 nifûs nahiyekê de bijîn tawarî lê nebît. Me pêwîstî bi dixtorekî pisporiyê hey. Doktorekî mesel zarokbûnê wekû Kak Dilşad behs kirî. Heqet me hindek me gelek tişt pêwîst e wekû dînartê heta nûke nahiyeka bêjin ev gencê zîrek, ev gencê dilsoz, ev gencê miseqef, ev rû serdemê teknolojiye vê gavê şebeka înternetê niye. Bi heqet me pêwîstî bi evan tişta xwe re heye. Belê. Bi rastî we pêdivî bi gelek tişta heye. Yanî wekî bêjin hîn xaric textê dibêjin yanî hîn gelek tişta. Belê. Kak Cotyar her dîsa tekmîle bû hebîna wekî bêjin arîşeya akincîbûnê û hebîna xanî tecawiz çi qanûnek bû hatiye dênatin û bi kurtî yanî deqekê de ger. Belê. Ez dibînim pêtivî û zirûrî ser hikûmeta Herêma Kurdistanê xaseten bo fermanberê dixwe. Ew rabîtin çêkirin bo xelkê me giştî yanî rabîtin çêkirina wan şiqa da ku arîşa nîştecêbûnê em xilas bîn qeyraneke em ê tûj bî em nizanî çawa lê xilas bîn lazim e hikûmeta me girîngî pê bidet heta me hindek genc hene hez dikin jiyana hevjîniyê pêk bînin çi cihê di vehewandinê nîne ew ew bi xwe jiyana hevjîniyê pêk bînin. Taban wekî seredanê min bû bû nav xelkê me xoştevî min gelek tiştayê lê bûn. Êkî li wan arîşa arîşa tecawizat e xaniyê tecawiz rastî cihê daxê ye. Qanûn me derkeftiye reqem 5 sala 2002 îşaretê dete hindê debîtin ew xaniyê berî sala 2000 heta sala 2000 hatiye avakirin Hemî bêne temlîkkirin ser navê wan kesa ev kesê hatiye rexê wan hatiye çêkirin. Bes heger tu sehkê sala 2002 ev qanûna derçû heta nûke çi îcraat nehan nekirin ev e cihêdaxê ye. Qanûneka dî ma derkeftî ev sala çûyî qanûne temlîkkirina wan xaniya li wan gunda ew gundê dikevne di nava sinûrê bajarvaniya her qezayekê. Belê. Peyva te dumahîkê bi kurdî çend saniyeka de? Belê. Bû bîner, bû bîner û bû wekî dibêjin dengdera. Belê. Tab'an ez wek kandîdek bû civata parêzgeha Duhokê. Eger hat û ez bime cihê bawerî û baweriya xelkê xwe, ez dê bi cidî kar kem. Ez dê bi niştîman perwerane û dadperwerane kar kem. Bo nehêlana gendeliyê nav dam û dezgehên mîrî de ev arîşeka geleka zor e. Çêkirina senterên gencan û yarîgehan û çêkirina nexweşxana li gund gunda û danana dixtorê pispor û çêkirina nefeqata û gelek tiştê dît bernameyê me de lîste heftê xwe dixwazim. Em dimayî katin zor spas bo amadebûna dubare bi xêr hatin. Gelek memnûn spas. Belê bîner têje xweştivî zor spas bo her du mêvan me berêz Zikrî Zêbarî berpirsê komîte 18 ya Dînar Taw berêz parêzer Cotyar Tariq Zêbarî kandîdê jimare 26 ser bi lîsta 77 Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê bû parêzgeha Duhokê. Eger we bawerî bi kak Cotyarî na dengê xwe bidin jimare 26. Bîner têje xweştivî gelek spas bo hewe û berdewam ku hîn bînerên Îvara Badînan û berdewam hîn beşdar bin. Dest xweş bo hevkarên min jî ku hemîşe digel me mandî dibin. Zor zor spas bo hewe û bo bîneriya hewe û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr. Hemîşe şad û bextewer bin.